Adar hat. Bi xwe re şahî, kêfxweşî û coş anî û bi xwe re Remezan jî anî. Careke din ji meha Remezanê û ji bernameya Mehvanê Mala We dema we xweş be bîner û temaşevanên ezîz ku er meha Remezanê em serdana dayikan dikin, bi wan re xwarinê ku amade dikin, hinek dîroka wê xwarinê û çawa tê çêkirin em bi hev re nas dikin. Belê bîner û temaşevanên hêja careke din silav û hezkirinê xwe em pêşkêşî we dikin û bi xeleka yekemîn Ji bernameya Mehvanê Mala We em bi hev re ne. Hêvîdar in ku em xelekeke xweş û geş bi hev re derbas bikin ji xwe îro di xeleka yekemîn de em li bajarê Tirbespiyê ne û bibin mehvanê Dayika Newroz. Dayika Newroz ku ji bajarê Kobanê ye lê li Tirbespiyê dimîne. Em bi hev re hinek xwarin, adat û teqalîdê xelkê Kobanê bi hev re nas bikin. Belê bîner û temaşevanên hêja ji xwe me destpêkê jî got ku îro em mehvanê dayika Newroz in ku me got ya dê ji Kobanê ye lê li bajarê Terbespiyê rûdinê. Em ê îro bi hev re fêrî çêkirina xwarineke ji gelê me Kobanê bibin. Çawa çêdikin, haziriyê wê çi ne û amadekariya we çawa ne? Lê em destpêkê dayika xwe nas bikin. Ya dê ji bo te dem baş, tu çawa yî? Xwedê Remezana we qebûl bike. Sax bî, Xwedê ji te razî. Hûn ji bi xêr hatin ser çava re. Xwedê Remezana ji pîroz bike înşallah. Xêr û silam. Gelek spas ya dê. Îro em bûne mehvanê te. Me xwest em bi hev re xwarineke kobanî fêr bibin. Xêr hate ser çavê me. Em ê jî tirşika holika kobanî divê tirşikê holika. Bi nok nîskê çêdikin em ê ji we re. Çê bikim xêr silav. Belê gelek spas dikim ji xwe me got ku hûn ji bajarê Kobanê ne lê hûn Tirbespiyê rûdinin ya de hûn zû ve li va derê ne. Em zû va li vê derê ne. Yanî 2012 de em li vê derê ne. Ser çava ya dê kêfxweş bûn lê dîsa jî we xwarinê xwe û adatê xwe ji bîr nekirine weke Kobaniya me ne. Kobaniye em weke Kobaniyê tûj dixwin weke Kobaniyê xwarina xwe çê dikin. Û tu sax bî. Ser çava dê kêfxweş bûn ji xwe ti ferqa Kobanê û Tirbespiyê û Qamişlo jev nîne. Em tev da yek in, em tev da xwînek in, em tev da destek in. Hûn bi xêr silamet hatine cem dayika xwe ser çava. Gelek spas ya dê em kêfxweş bûn. Belê bînerê me ji xwe dayikê got em ê tirşika holika çêbikin. Ji bo me tirşika holika tiştekî nû ye. Ka meyze bikin wê yadê çi bixe nav de û em bibêjin ev xwarin çawa ye. Yadê tê niha çawa bikê, tê çi bixe nav de? Va savarê hûr e. Belê. Em ê pêşiyê xwe xwe nav bikin. Belê. Tu çiqasî xwe dixe nav de yadê? Hemû gor kevçiyekê em têkin. Temam em dikine avê jî û em goştê hûr dikine nav ava wê jî. Xwe wî çaxî dikine îsa diqelînin. Hema em vayê kêm dixine yekê. Em ê niha mistine weke ew ê bikin. Weke çî kifte mistin. Belê ev xwarineke wey kevne ye miletê me Kobanê? Aa xwarina kevne cem miletê Kobanê jî gelekî bi qedir e. Yanî kîja mala tine be salê sê çar cara çêkin. Îngî hecê dikin. Belê edê xwarina me jî dîroka me ye yanî weke çilo zimanê me cilê me dîrok e xwarina me jî dîrok e. Erê wala xwarina me jî dîrok e. Yanî gava îsan xwarinê zanibe her tiştî zanibe. Îsan barê malê xwe rake yê barê her tiştî rake. Erê edê niha me xwe ya xwe jî xistiye û tê bifirkînin. Erê êdî ez wilo bifirkînim heya ku xelas be. Heya ku nerm bibe yan çawa ya dê? Erê êdî wê nerm bibe ez ê em divê dimsî sot em ê dimsî sota têkinê em ê dimsê behcanê sor têkinê em ê goştê kutayî goşt ser kevir em bi me kutik kutin dikine çî kifte jî dikine navî jî. Hûn bi destê xwe çêdikin ya dê? Erê em destê xwe ser kevir dikutin. Hûn nabin sûkê û cem ê leham? Me bi kevir dikutin, kevirê me heye, me kutê me heye em dikutin, qeş dikutin, pê re em rehê wê jî nav derdixin û em goştê xwe wilo radikin dikine beradê, gava ev xwarin be, çî kifte be em dixine nav çêdikin. Belê erê destê we sax be. Ji ber ku êdî ewa li ser dar û li ser kevir êdî kêm wilo çêdikin ya dê. Hûn goştê xwe. Miletê Kobanê çêdikin. Hemû koma ê kevir bi tam e. Ê sûkê makînê avê xûn tê de ye, wî şiloq e. Ya desta xweştir e ya dê. Ya desta bi xweştir e, ya desta wek qajik tê. Belê ya dê niha jî te ew xelas kir savarê xwe tê niha çi bixê nav de ya dê? Ez ê niha goşt bixim êkê. Wa goşta berê min ji te re behs kir jî me ser kevir kutayê em ê têxine nav sebî bira bi roxorê. Ya dê hûn du new'ê goşt dixin nav de? Na em ê vî goştî biqelînin. Ber avkayê de, ber tirî de em ê vayê jî pê çê bikin. Tamam. Tenha dîsa jî careke dî bisirê. Ez carekî bisirêm sebî hev di bigire. Ê do pê re jî ez ê ava mihemere û ew ê têximê. Belê bînerê me ji xwe me ev jî neanî ser ziman ku ya dê berî demekê ji bo şervanan xwarin amade kiribû, xwarin jî çêkiribû. Ji xwe miletê me yê bajarê Kobanê ev du meh in zêdetir ji dema berxwedana Bendava Tişrînê ji bo şervanê di çeperên şer de xwarinê amade dikin. Yek ji wan dayika dayika Newroz jî bû. Belê ya dê we ji bo şervanan jî xwarin çêkiribû. Erê ya dê em çûn keça me em çûne Kobanê em şebabê xwe çû û macena Rojava hezar kerton ew çêkir. Kulûçe, em divê kulûr hûn divê kulûçe. Û me jî çû çêlekek stand, elhemdulillah me xwarina şervana çêkir qesedê û me anî ji wan re xwarin çêkir. Me. Belê we bi destê xwe çêkir wek dayik? Na, me destê xwe çênekir. Sar bû û teyare ser serê me rabû. Teyare min stemir ser serê Kobanê yanî ew tune bû. Tam tune bû. Hingî teyare gelek bû. Hîdo me anî tebax anî birine Nav hêlê dara mala Têmil wir bû, me li wê derê çêkir. Erê yanî we xwarin çêkir, ne ino we hazir nekir? Na, ne me hazir neanî. Me çêkir. Me tebax anî, hingî alem diçûn şixulê wan hebû, yê diçûne mizareyê, çûne şehîdligê, şehîd radikirin. Yanî dayîk gelek ne hazir bûn. Êdî me tebax anî, me çêkir, me mendî çêkir û goşt çêkir da ser û me anî ku em zeletê çêkin, got zelete ne lazim e, anî me şûnê ew kirîn. Na, bencûs dikerî. Erê. Yadê şervan jî di çepera de şer dikir, we jî xwarin ji wan re amade dikir. Moralekî çawa cem we çêbû? Hestekî çawa wek dayîk? Moralek gelekî bilind çêdibû û zaroka me digote diêşê tu meke. Min digot na ez naêşêm. Ez bîtir xurt im. Ez mal diêşiyam rastî mal nika tu şixulî bes li wir. Bo şervana çê? Wata boyê şervana wata boyê Moraleke te bilind dibe, tu haja canê xwe tune ku tu çi şixulî dikî nakê tu bîtir germ dibî. Yadê destê we sax bê her hebin. Belê bînerê me dayikên Kobanê ev ne tiştekî nû ye ji bo wan. Ji ber ku her berxwedana wan ji 2014 an û heya niha li kêleka şervanê xwe, li kêleka zarokê xwe her berdewam dikin. Belê dîsan bêjin destê dayika Newroz û hemî dayikan jî sax bê. Em niha vegerin xwarina xwe yadê. Xwarin piştî te bi hev re istirihatê çi niha bixêne ev de? Ez ê niha ew ê ava bacana têkmê. Hûn çi jê re dibêjin ya de hûn nabêjin ava bacana? Em divê dimsê firenga. Dimsê firenga. Çiqas guhertina ziman heye ya de? Dims gelek ferqa xwe heye rastî. Ya de we zehmetî nekişe dema ku hûn ji Kobanê hatin wilo ferqa ziman hinekî guhertin heye? He guhertin heye guhertin gelek e rastî. Ava jî em divê dimsê hîsota. Belê mihemera. We ji kevçî mihemera min xistekî. Her kê kevçiyekî dixêne ev de? Herê kevçiyekî. A bira ji bo ya gelekî ne toj be jî. Ya de Kobanî têne naskirin ku ji toj hez dikin. Erê rastî toj hez dikin. Hûn jî xwe re xwe toj dikin? Erê wele ne toj be naxwe. Rast e. Ev Kobanî pê têne naskirin bi xwarina xwe tûj. Eh, xwarinê xwe tûj têne naskirin rastî. Tenha dîsa wilo bistir hê heya ku hevdû bigire. Heya çêbû. Pê re min dikevçî ard lêxin. Exe pêşî min ard pê xista bes min xem nake. Min eyne goşt xistiye ke ard gelekî ne lazim e rastî. Ew çima ard dixin tê de ya dê? Ku goşt nexinî, cûrek he goşt nehaze nexinî, ard dixinî sebî hevdu bigire. Di avê kelê de hilneweşenî, xerab nebe. Ya dê berî em dest bername kin te got ev xwarin gelek cûrê hene yanî bi gelek terîqa tê çêkirin. Şiklek em vayî çêdikin wanî weke xarik em masta dikelîne, mastê xwe dikelîne, sîr û nehne, goştê mirîşkê ji hev dixînin, em wan xarika çêdikin, pê çêdikin xelas. Yanî êdî dikele tefînin. Berê em mastê xwe dikenîn pê re xarika çêdikin davijine nav teve goşt. Piştre ji goştê xwe ji hev dixînin davijine ser wa xarika û sîr nehnê dawiyê de kinêk. Û nûek jî hem vêre dî boranî. Em mirîşkê xwe dikelînin dîsa derdixînin. Em mirîşkê xwe hûr hûr dikin xarika xwe çêdikin me ayê de tirî da çê dikelîn em dîsa eynê wî şiklî sa goştê xwe ji hev dixin davijine ser. Şiklek bi mas çêdikin. Em şiklekî bi tirî çêdikin, em şiklek jî bi nok, nîskê, ava bacanan çêdikin. Em şiklek jî wilo zeytê de piçekî diqelînin û em ber ewê de çêdikin, ber silkê. Silk, nok, goştê kirt em ber çêdikin, çar çeşîta çêdikin. Û hemû jî eynî nav e. Eynî nav e. Belê temaşevanê me ji xwe niha me xelas jî kir û yadê dest bi kelandina wa kiriye. Belê yadê te çi xistiye nav ava wê de yadê? Avê min goştê xwe qeland. Ava mihemera û ava bacanê sor kirê xisêkê û qalan û bîberê reş. Goştê te jî di nav de ye? Ha goştê min jî nav de ye. Ew goşt ew goştê ku me dîtî ê me got ê. Erê ê qîme e em dibê qîme. A ew min qalan û bezê dûvêj tê de ye û min dermanê germ xistêkê û dimsê îsota dimsê firenga û do niha jî em ew em dibê holik. Ya de wê çi qasî di nav demên heta bi hev re bikele? Heva bi hev re bikele 15 deqa kêm 15 deqa bikele. Yani iyar kir ya. Gerek ez 15 kêmî 15. Erê hema 15 kêm 15 ser xazê dibîne. Xaz xurt be ez jî xurt be. Belê ya de gelekî xweş xuya dike. Sağ ol. İnşallah ekla xwe jî hema biecibînî. Kî de wê xweş be piştî ev qas tevê û ev qas dikevne nav de helbet wê xweş bê. Piştî ku keltiyê de tenha nîskê xwe berdê. Min nîskê xwe berê kelandiye. Qenc şiştê ez ê diberdimê kê ew nîska noka bi hev re bikele. Nîskin jî û nokin jî her du bi hev re. Nîskê reş û nok. Yanî ev gereke bikevine nav de. Eh gereke bikevine nav. Ev xwarin temayê bi nok nîskê xweş dibe. Wê ev jî ev jî çend kelwer nede û îda diqedê hezir. Erê eh çend kelwerekê. Do nîskê me belkî kelek jê kêm be sebî sava re bikele ew. Bi wir re çê bibe. Çê bibe. Belê bînerê me îro em bi hev re fêrî xwarineke nû bûn rastî cara yekem e ku ez xwarineke bi vî rengî him zê him min dît him zê bixwim jî rastî. Belê bawer im yanî şiklê wê pir xweş xuya dike kî de tema wê jî xweş e. Ekîd e înşallah. Em bi rojî em nika xwe êş tam kin. Belê ya din ha ji xwe em ê bi hev re Feta xwe jî hazir bikin. Te got em ê ewelî birinca xwe bideyn yadê? Erê ev nanê sor kiriye. Em ê ewel birincê xwe bi ser kin bi xêr silamet. Badî birincê em ê goştê xwe ser kin. Yadê fetê hesren gereke goştê sîngê bê. Yan jî yek çi bixwaz bê yek kerê deynê. Çi bixwaze ku ê mirîşkê gir dayne ser kanê xwe dayne ser. Bes çawa hez bike. Çawa hez bike. Bes em hez dike wilo goşt hûr bi sîng em ser. Serdin û du mastê xwe ji dorê. Di mastê xwe çi dixê nav de yadê? Mastê xwe sîr, sîr û xwê dixine nav û nehnê. A ku yê hicê bike pêş xwe ser tiji mast ke yê ku hicê neke jî bi kevçiyê ser de dixwin. Yek çawa hez bike vê çi? Çawa kêfa xwe were bo dixwin. Yadê hûn vê xwarinê jî gelekî çê dikin yan na? Gelekî çê dikin. Ezîmak be, Nîvanek be yanî em bi xwe hefteyê du cara ji xwe re çê dikin. Hûn jê hez dikin yadê? Hez dikin. Zarokên me gelek kêfa xwe jê re tê. Belê yadê. Yadê ji xwe em li vir jî em fêrî du xwarinê Kobaniyê bûn. Hem tirşikê hem jî feta Kobanî em îro bi hev re fêr bûn. Belê yadê di dawiyê de heke tu bixwazê tiştekî bêjê em dîsa ji xwe destpêkê jî te spas dikin. Lê ger tu bixwazê tiştekî dawiyê de bêjê yadê. Xwesteka min serkeftina we be, destê we sax be ez jî Gelekî kêfa min hat, hûn hatine cem min. Spas dikim ji we re jî, hatina we re jî. Hûn ê cemî ji fitar veke xêr û silamet ser çavê min. Xwedê bi te û hevalê te re be Rebbî. Gelek spas. Belê bîner û temaşevanên ezîz, min got ji ku em îro fêrî du xwarinên Kobanî bûn. Him tirşik him jî feta Kobanî îro me bi hev re nas kir. Em gelek gelek kêfxweş bûn ku em fêrî xwarinek nû, çandek nû, Her wiha em gelek kêfxweş bûn ku me dayikek şêrîn wek dayika Newroz jî nas kir. Li vir jî em xatir ro dixwazin. Gihiştin dawiya bernama xwe we jî spas dikin ku heya vê kêliyê we li me temaşe dikir. Niha jî bi xatirê we.